Dınava pela renk û muzîkê de HDP'ya Alîgirê Kurdan bi îttifaka partiyên çep dest bi kampanyaya xwe kir. Lê ji bo partiya duyê mezin ya opozisyona Tirkiye ne demên hesanin. Dadgeha Kanûna Bingehîn alîkariya Xezîneyê ya partiyê cemidand. Dema ku dadgeh doza girtina HDP ya bi îddiaya têkiliyên wê yên bi serhildeyên Kurd yên ku dijî devleta Türk şer dikin dinirxîne. HDP van iddiayan red dike. Dadgehê di 26 Rêbendanê de daxwaza HDP ya bo paşxistina doza girtinê heta piştî hilbijartinên parlamento û seroktiyê red kir. Ku niha li bendeyê di 14 Gulanê de werin kirin. The biggest legal problem is the Pirsgirêka qanûnî ya herîmezin ewrê gumanê ye got li ser hebûna qanûnê ya partiyê ye. Gelo wê bikaribe bikeve hilbijartinan yan na. Ev yekê gelekê kêşeyan derdixe holê. Ji ber got rêveberiya niha ya partiyê bi giştî û bi hemû endamên rêveberiya berê ve dibin gefa qedexekirina siyasetê de ne. Serokê bereyê HDP Selahattin Demirtaş ji xwe di zindanê de ye. Di doza ku dadgeha mafên mirovan şermezar kir ji ber ku ew bi armancên siyasî girtiye. Lê hikûmet van tavanan red dike û dibêje dadgehên Türk serbixwe. HDP hevrikê serekî yê Partiya Erdogan AKP'ye. Ji bo dengên mezin yên Kurdan di hilbijartinan de tê pêşbînî kirin ku hemû partî ji nêz ve pêşbaziyê bikin. Ideally, Erdogan, of course. Helbet Erdogan dixwaze HDP bigire ji ber got di hilbijartina perlemanê de ev yek bo wî wê baş be. Hege wisa be pêkane got AK Partî zêdetir pirsiyan bi dest bixe. Partiya Serekî ya opozisyonê CHP jî rûbiriyê pirsgirêkên hukûkî ye. Bajarvanê wê yê İstanbulê Ekrem İmamoğlu ku wek berbijarê seroktiyê jî tê binavkirin meha borî bi tawana heqareta li karbidestekî hat mehkûm kirin û niha rûbirûyê qedexeya siyasî ye. Komên mafên mirovan hişyar dikin ku dadwerî her ku diçe dibe amûrekî siyasî. The two areas where the government دو قادن کو حکومت کنترل دکه و بخوا برجواندیا مازن به دست دخواهنه کنترل کرنا دادوری و بریارن دادوری کو با آوه که پر کفیل دجی اپوزیسیون تنه بکار آنین دا کو اپوزیسیونه که بکر هاتی و سنوردار بکه و هر وها مدیای جی کنترل بکه. Tevî ku Türkiye bi enflasyoneke zêdere rûbirûyê rapirsîn nîşan didin ku Erdogan di 20 salan de cara yekeyê ku di hilbijartinê de rûbirûyê serneketinê ye. Lê tirs ev e li şûna dengderan dibe ku dadgeh biryara encamê bidin. Kêşe ev e got mîna êdî qanûn tune ye her tişt girêdayî daxwaza Erdogan e. Ev tê wê wateyê got ew dikarin hîn tûntir tevbigerin. Ji sala 1905 û vir ve li Türkiye hilbijartinên azad û dadwer pêktin. Lê îsal partiyên opozisyonê bang dikin ku divê parastina hilbijartinan bibe pêşîtiya serekî. Ji ber ku rapirsîn destnîşan dikin ku dibe ku ev hilbijartina di nava desilatdarî û opozisyonê de ya herî nêz ya dehsalan be. Ji bo Dorian Jones, Özlem Yasak, Denge Amerika.